Nizanim boçî evro li min dabî. Nav hemî gula bes ew gula min bî. Ez bilbilek bîm ew bahra min bî. Li min berze bî ev dil eşq û şiya xwela bî. Wek xewnekê hat û borî, hat û borî. Silam berî her tiştekî pîroz e klîpa te yanî. Tu sax bî ezîzê min, gelek memnûn. Nuke em li Duhokê û em li Parka Barzanî ku tu klîpa xwe xwe yanî çê dikeyî. Carê bi kurdî ser vê klîpê ev klîpa çawa ye navê wê çi ye peyva wazê dikene. Ev strana em klîp dikin strana xewn e ji berhemê min yê nama evînê bî. Maweke hatî xwarê ev CD'ye belav bî. Lê min ser xatira cemarê xwe gelek daxwaz ji min dikin ez vê stranê klîp bikim. Stran ji peyva Azid Mamostayê me Ebdulqahir Zaxo ye û hatiye tomar kirin navbera Kurdistan û Tirkiye û amadekirin û dabeşkirina muzîkê jî Mamosta Nobedar Îbrahîm e. Sehbeta ku dîkem ser vê klîpê. Me tu wê retandî. Ez zanim. İslam. Beriya çend şevek her klîpa te da wisa hatiye diristkirin Sîna Rişlaye derhênerê klîpê ve Karwan Mêskî. Dema tu hevala xwe berhev geriyanekî ve çino zivrine cihekî hîn tu şiviganekê. Ez ê bes şekî dijme te. Piştî min li websaytê me yê Vîn TV û dîsan jî li hindek li rojnama ev rojî taybet jî li peycê me yê Vîn TV dema min belav kirî hunermend İslam Zaxo tuşî rîdaneke hatin û çûnê bûye. Xelkî manşet xandiye çend telefon bi hatine. Taban bîneran ev ê hebî belav kiriye ew xebere. Rastî ez çim bijim te dest xweş. Bes tiştekê hey xelkê me yanî manşetê wê dixwandin İslam Zaxoyî tişî rîdanek hatin û çûnê bî resen telefon kirin. Kes û karêt min bi wan mufaci'e bî bû xwişkêt min meselen birayêt min yê em ne li gelêk ew cida dijîn. Bi wan wek satmekê çêbî telefon kirin. Cumhurî jî her wesa bû hevalêt min dikirin, bû mîsayê dikirin, bû harî dikirin. Heta virke êvarî dayika min got xwarî tu çi dikin za tişkî vedê got ez çi nakim got ma îslamê hêla telefonê tu em şevê dî bin bin. Hindî pisyar bû dikirin bes tiştekî can bî jî bes muhim xelkê me gelek naxwînin. Nema saet kin manşetê naverokê naxwînin ka mesele çi ye çi nîne. Heta ez jî bijime te. Ta saet duê şevê jî dema min telefona te jî carekê şevê direng kir. Hêşta wî demê jî telefon bo min gelek hat. Bêguman tiştekî gelek giring e. Ez dibêjim ew xeberê hatî belavkirinê îhtîmal e ji klîpê fitir deng veda. Ez wisa dibînim. Vêca her hunermendekî karekê dikitin meselen bêt ragihandin belav kir ji berî karê xwe dirist bikit. Gelek muhîmtir e nûke xelkek gelek çaverêyê vê klîpê ye. Înşallah em bişên tiştekî baş bikin. Hêvîdarim dilê wan xweş bikin û razî bin ji vê klîpê. Dema te klîpa xwe ango strana xwe teslîmî derhênerê klîpê kirî. Dema klîpa te sînaryoya wê dane. Tu çend carê sînaryo razî bû? Xwedê ev e çendeke em pê ve min gelek hes dikir em vê stranê bi vî şêweyê klîp bikin. Yanî keçikî peyvê tu dibîşt wek xewnekê hat û borî hemî jîna min guhorî kir me re bend. Peyvê tu wisa nin vêca ev ev e ka karwan çêke rastî jî ez dişim bijim ev e ne karê min ê yekê li gel karwan mêskî belkî karê siyê ye û dê bito çar û pênc û gelek karê dîn jî çikî ez dibînim derhênerek û wênegirekî zîrek e ku çi tişt li ber wî zehmet nîne heta dabînkirina cihê klîpê meselen amadekirina tiştê klîpê Tu zanîn gelek zehmet hebû divêt meselen kadirê tarî kariya me dikin. Hemî tiştî hazir dikit û her tiştekî pê tivî peyda dikit. Min ji ber hindê ez gelek gelek hejê dikim û her wesa kovanî jî ez spasiya wan dikim hemî biraderê digel me hişyar û cemaetê gelek harîkariya me kirin. Ez gelek spasiya programî Fox dikim taybet ez spasiya te dikim û kekê Hisên ku hûn hazir bîn vî karê min de. İnşallah nêzîktirîn wext dê vê klîpê bînin ser şaşa Vîn TV û hemî şaşên me yên Kurdî. Karwan te çawa senaryo Vallahi me gele sînor ev bijartin bes biraya kak İslamî got sînorê vê min divêt kiçik bimrîtin. Em gele wan heta me sînorê sojê girtî. Sînorê vê klîpê jî wisa ye ku İslam û hevala xweş geriyaneke zivrin çine beref mal. Rêdaneka trombêlê çêt bîtin seyara wat xolo bîtin. Kiçik giyanê xweş dest datin û İslam jî birîndar bîtin. Me wisa çêkir. Nuku şirêt mayîn çawa? Hin çi tiştî dî maye ku hîn ku te diyar kirî ku di jiyana hunermend İslam Zaxoyê de be. Tenê me ku İslam yê ku dibêjin yê eciz e. İşte wa şîn wara ew cihên wî û kiçikê berî nûke û hindek flashback tê de hene û li wêrê gotinê xwe dibêje. İslam tu zanî peycê Vîn TV de laykê te dîsan jî dîtina xelkî bûne çend. Bo zanî jî tu aha nûke ez hatim ku Ewropa roja duşembiye şev em dihokê nêzîkî 2000 kesa ser peycê Vîn TV ya seh kiriye xeberê te. Dîsan jî malperê me yê Vîn TV jî da ê ku Vîn TV dot net da nêzîkî 4000 kesa jî ya seh kiriye yani ya xwandî ev xebere. Evel dev te çi digehînî ser? Yekem tişt evel dev min gehînitin ku eve Vîn TV yan sayîtê Vîn TV xeberekî baş digehînit ke peyama xwe diristî digehînit û cemawerekî başê heye. Çikî ez piştî hingî jî ez ê behsî xwe kim belkî min elhamdulillah min cemawerekî heye û ji mêje min çi karê nîne kirîne belkî çaverêyî min in û manşêtayê jî gelek tesîra xwe hebî ez destxweşiyê li te dikim. Te sax bî ezîzim. Gelek memnûn destxweşiyê li we dikim bo karên we yê pîroz û serkeftin bo we.